Em mezin dibin bin tîrincê şemsê xwe, lê sed yazix em dûr in ji axa xwe. Em hev ra xêrxwaz bin, bikin biratiyê, ti car em bîr nekin qirarê xwe yê êzdîtiyê. Ewledê xwe ra em bêjin şiro vekin erf û edetê xwe, ew in pêşeroja miletê xwe. Zanibin ku ew kî ne ji çi eslî ne, wekî sibê serbilind ew bêjin, Em êzdî ne, dînê me dînê Melek Şerfedîn e. Roja exîr gelî temaşevanê hêja, temaşevanê qedirgiran, ez we hemiya silav dikim ji stûdya Laliş TV ji paytexta Rûsyayê şeherê Moskvê. Ez vê gavê Rûsyayê me, ev çend roj e ji welatê kal û bava vegeriya me. Ez bextewar im û gelek şa me ku ez çûm miletê xwe dît, wisa jî ez çûme hecê, çûme Lalişa Nûranî. Bira dua Lalişa Nûranî ser temamiya milet hebe. Wisa jî Xwedê riya wan benda rast ke ku dixwazin herin Lalişa Nûranî, herine hecê serê xwe ber wan ziyareta Quba û danin. Ez guman im her lolo kurê Êzdî ev nêt dilê wan de ne ku hecî neçûne herin serê xwe ber wan ziyareta danin. Zûtirekî ser ekrana Laliş TV kerem kin temaşe kin bernama vê carê bi navê Welatê Kal û Bava dîsa navekî pîroz e. Ça bernama Warê Kal û Bava ez çûm sala 2018 min şikil kir milet temaşe kir û ez razîbûna xwe didime Temaşevanê bernama Welatê Kal û Bava temaşevanê ku klîpê min temaşe dikin, gudar dikin, ez we hemiya silav dikim, razîbûna xwe didime we. Û her wisa dîsa nêtek ji wan nêta ew bû ku vê carê jî ez berê xwe bime Welatê Kal û Bava, herim Welatê Kal û Bava şikil kim, miletê xwe ber çavê xwe bivînim û daxwaziya wan çi ye, nêtê wan çi ne û wisa dengê xwe pê bernama Welatê kal û bava bigîne miletê xwe ku xerîbiyê de vê gavê dijîn û rê û rizmê wira şikil kim, gele pirs ji hed û seda me ji dewr û zemana de qurna de girtî nehatiye negihiştiye Serhedê, nehatiye negihiştiye Êzdîxana me Sowêta berê û gele pirs jî Rê û rizmê me hatiye şikilkirinê ji axa pîroz û nê temaşe kin ser êkranên xwe û ez razîbûna xwe didime her kesî ku bûne alîkar rexm sekinîn ku ev bername bê şikilkirinê em pêşkêşî temaşevanê xwe kin. Kerem kin zûtirekî temaşe kin bernama Welatê Kal û Bava ser êkranên Laliş TV her çarşem Êvara wê bernama me wê derkeve weşanê ser ekrana Laliş TV. Dîsa taybetî ez razîbûna xwe ji dime wan xizmetkara ku kêleka min bûn, birêz Elî Êzdî vîza min çêkir, ez çûm wisa jî Xazî Piso hat pêşiya min, teva Êzdîxana wir rasthatina me çêbû. Ji şeherê Bexdayê wir me bernama xwe dest pê kir û wisa ji me wê we berê xwe da Şengalê, aliyê Sinûnê, Şîn û Şayê wir me şikil kirine, hûn ê temaşe kin rê û rizmê wira û daxwaziyê miletê me û ez gelek şa me ez çûm min nasiya xwe da miletê xwe, kêf û halê miletê xwe pirs kir. Eva nêta miraza zû da dilê min dabû ku her me hecê bi rastî bi dewr û zemana da girtî Kal bava da girtî kalê kalê me gelek xwarine pêş da em ji Lalişa Nûranî qetiyane lê şikir roja îro ra ku ji malbeta me ez mervê ewil im ku Xwedê riya min rast kir ez çûm hecê min serê xwe ber wan quba û ziyareta danî pêş temamiya malbeta me va wisa ber rehê miriyê me keve ev çûyîna min serê xwe ber wan quba û ziyareta danî. Û vira Xwedê riya wan benda ji rast ke kê ku dixwaze here ez guman im gijî dixwazin. Gelê temaşevanê hêja isa jî taybetî razîbûna xwe ez didime mala ji ocaxa pîrê bû mala Pîr Hesen ku ez mêvanê wî bûm isa jî şêxoyê bira xwe xwe mirî de navê şêxoye camêrî razîbûna xwe dime feqîr xêrî şêxê Şêxûbekira ji mala Şêx Mîrzeyê Anqosî ji wê malbetê ku em Şengalê tev hev me berê xwe de em çûn Lalişa Nûranî, em çûne hecê û ez mêvanê wî camêrî bûm. Em tev hev çûn mala. Mîrê Şêxa. Wisa jî razîbûna xwe didime Mîr Hazim û wisa jî ku dergê xwe sewa me vekir, teva nefera gelek baş min qebûl kirin. Îzin dan ku bername bê kişandinê ber Lalişa Nûranî, wisa jî klîpên bê kişandinê ber Lalişa Nûranî, ber qube û ziyaretê me. Razîbûna xwe didime her kesekî ku her yalî va kêleka min sekinî bûn ku em Tev geriyan nava milet gund gund, şeher şeher me şikil kir ku ew bername bê şikil kirinê miletê me temaşe ke. Isa jî ez remê dixwazim cangoriyê Êzdîxanê ra sisê meha heşta ku 2014 û fermana giran dijminê xûnxwir anî serê miletê me, wana serê xwe da lê surra xwe neda. Bira rema Şîxadî rehê wan be usa jî rema Şîxadî rehê miriyê temamiya Êzdîxanê be. Usa jî hîvîke min temamiya milet heye usa jî dengbêjê me sazbendê me heye ku sisê meha heşta em qedrê wan cangoriya zanibin qedrê wan bigirin neçin dawata usa jî milet jî wê rojê dawatê xwe nekin. Em hev re qedrê wan cangoriya zanibin, çimkî wana serê xwe da lê surra xwe neda. Em pê wan, pê navê wan em serbilind in îro.